Du meh in malbateke ji Kobanê, jinek û du zarokên wê yên biçûk li Yonanê wenda bûne, çarenivîsa wan heta niha nediyar e. Bavê zarokan Fîras Elî ji Rûdawê re ragihand ku berî çend mehan hevjîna wî Nîroz Mihemed Osman û her du zarokên wî Ehmed Fîras Elî çar salî ye û Emîre Fîras Elî du sal û nîvî ye, Ji Tirkiyê derbasî Yonanê bûbûn, 15 rojan hatibûne karantînkirin, piştre ji bo otêleke li Atîna paytexta Yonanê hatibûne şandin. Heta wê demê jî dibêje ew li gel malbata xwe di pêwendiyê de bû. Lê ev du meh in pêwendiya wî li gel hevjîn û her du zarokên wî qut bûye û heta niha nizane li ku derê ne û çi hatiye serê wan. Belê ez ê biçim Yonanê ji girava Kiyos Fîras Elî xwediyê wê malbatê, bavê zarokan û hevjînê Newrozê li gel min e. Kek Fîras bi xêr hatî. Hêvî dikim bi rastî yanî selamet bin zarokên te. Lê dixwazim bizanibim ji min re behs bike çawa wenda bûn û kengî pêwendiya we qut bû? Destpêkê îvar baş ji we re. Xwedê pêxember ji we re. Va bû pêş mehê min ez hatime Cezîrê lît zarî min. Dikarî hinekî Fîras, Fîras, dikarî hinekî mîkrofonê ji devî xwe bi dûr xînî ji ber ku ez îhtîmal e texmîn dikim ji bo yek qut. Hinekî bi dûr xîne bi kêfa xwe deng e. Wisa rind bû. Baş bû. Ev bû sala 2020 da hevdî sisiya giştine Cezrê Lîtbos zar û min. Piştî wê 15 roja rakirin kirine Hecr Sehî. Kirine Esfa kirine Hecr Sehî. 15 roja piştî wê jî derketin ketine otelê bi wana den dikir bi wana ez yanî Tewasul di ortê me de niha va bû va bû du meh ne du meh û tiştek e tewasul di ortê min û wan tê ez çûme ba munezama sulutatê Yunanê min min kir şekwê rakir heta niha yanî ewekî xêrê ji min re niha niya heta çûme ba Selîb el Ehmer jî Min qedem kir, min got niva zarokê min hin. Baş e dema ew li otêlê bûn. Ew otêla ku ew lê bûn, hatibûne karantînkirin di wê otêlê de. Tu çûyî li wê otêlê kesên mes berpirsên otêlê, karmendên otêlê ji te re tiştek negotin? Got em ketine otêlê ku bes em ji otêlê dernexistin. Got em ji me re saz bike em ji otêlê derkevin. Binî kirine hecer. Lê lê texmîna te çi ye Fîras? Yanî tu dibêjî çi bûye? Texmîna min yanî ez bi sultanê Yunanî ez pir bawer dikim. Sultanê Yunanî destê xwe rast ser vî tiştî dê kanê di 24 saetan Zarokê min ez ku gava ku ez darim ez dibêjim tu ketî esrekî teknolojiye tu ketî esrekî ew yanî vê cewabê Dengê te ne baş tê. Alo. Aha, lê min tu zanî ez dixwazim vê meselê baş fehm bikim ji ber ku niha xelk li me temaşe dikin yên li Yonanê ne li me temaşe dikin. Yên li Ewropa ne li me temaşe dikin. Dibe ku yanî hêvî dikim hinekan zarokên te dîtibin, bizanibin çarenivîsa wan çi ye, rewşa wan çi ye ku agadar bikin. Lê tenê ji min re bêje, dema ku pêwendiya we hebû, qet xanima te tiştek ji te re digot, digot wê kengî ji karantînê derkeve, wê biçe ku derê, wê bibin ku derê? Gotinê gotinê ku kir Vê vê dawiyê gotinê ku kir ku munezamekî Elmanî heye, ew munezamê Elmanî divê em kê we derxin Elmanya çimkî sultat sultatê Yunanî me li vir naxwaze. Munezame gotî em kê we derxînin. Ji pişt jî xeber qut bû yanî ez nizanim çawa bû. Aha, munezama ew rêkxistina Alman texmîna te ew derxistibine derve mirovê te niha li Almanya hene kesekî xanima te nedîtiye li Almanya eger li Almanya be? Nizam. Bes ew timarê timarê ku ku bi min re pê di yanî bi min re deng dikir ew nimara elmanî. Ha bi nimreka elmanî bi te re deng dikir? Nimre ne ê ê wê ye. Ne ê çîranê wê. Nimre Almanî. Fîras. Fehm bikim. Xanima te bi nimreyeke Almanî bi te re telefon dikir. Telefon ne ya wê bûye ya cîranê wê bûye. Baş e tu niha telefonî wê nimrê nakî. Tu bi wê nimrê re ew nimre derdikeve yan na? Min min telefon kir du caran min du caran telefon kir. Bi min re got bi min re got ez piştime Alemanya zarî te jî li Esînan e. Got ez êdî hatime bom û ji min re pir lê mexe ji bo ku mêrê min jî yanî min ew neke aciziya neke. Aha. Min got bes hekî fehm tu di kîjan otelê de bûyî. Zarokên te kê got ez gihîştime Almanyê û zarokên te li Yonanê ne? Cîranê wê. Cîranê wê got ku cîranê wê berê li Yonanê bû? Erê bi hev re bûn di otelê de bûn. Bi nimarê wê deng dikir bi min re. Aha bi ew di nimre jî nimre Almanî bû. Erê. Baş e polîsên Yonanê çi ji te re dibêjin yan jî li Yonanê gelek rêkxistin hene, gelek rêkxistinên civaka sivîl hene yanî kesên ku bi vê meseleyên bi vî awayî re mijûl dibin hene ew ji te re çi dibêjin? Ez ê ku mijûl dibin UN e teban. Ez çûme bo UNê deh cara çûme bo UNê. UN dibêje melefê te wana neyake. Min got tamam ez tiştekî naxwazim bes ekê fehm bikim zarokê min li kur in. Sax in lê mirî ne. Ev e. Ez vî tiştî dixwazim ji wana. Qet dostên te, hevalên te, nasên te qet li ser vê yekê tiştek ji te re negotine? Walla pir dostên me hebûn, hevalên min jî hebûn. Yanî Xwedê pêxember ji wan jî razî bê, ji we jî razî bê. Pir ku Têl nikone me pêkê hin. Ku geres ji otêlê derkevin. Ne em herin bipirsin divê belkî di otêlê de bî jî nebêjin bi me re. Hikûmet konanê jî belkî yan zarok di otêlê de bin hikûmet nabêje bi wan re. Ino zarok li vir in. De hêvî dikim tu bigihê zarokên xwe ew bigihên te û selamet bin, sax bin, sax û selîm bin yanî. Fîras Elî ji girava Kiyos ya Yonanê mîvanê bibûyî. Zor spas.